Niha jî hevpeyvînek me heye. Me bi şanogerê ji Bakurê Kurdistanê Erdal Kaya re hevpeyvînek kir. Derbarê stand-upa wî dawî Vik û Vala de me pirsî, wî bersiv da. Kam pevrê temaşe bikin bê Erdal Kaya çi gotiye. Nana Xwedê balyoz û Seyfedînê xwe. Seyfedîn, ez qurbana te ev têkiliyeke çawa ye? Yanî balyozê te destê te de di malê ji xwe re rûniştibû. Di hêviya vê telefonê de. Xanim, Xanim ez hîs dikim îro hesaba te yê li min gerê balyozek ji rehmê ez hîs dikim. Xanim çima nagerê? Çima nagerê? Çima nagerê? Hê zarokaiya xwe dest şanoyê kir li virê li Batmanê bi amatorî. Hingî bi hevalê xwe re dema em li lîseyê bûn, li ortaokulê lîseyê, li sînema Yilmaz Guney em dilîstin, me li wir provayê xwe distandin. Piştre em çûn zanîngehê. Dema ez çûm zanîngehê min li derfet tune bû li wir ku ez şanoya kurdî bikim. Li zanîngehê min demekê şano bi tirkî kir û dema ez vegeriyam welêt Batmanê, li Batmanê dîsa bi hevalê xwe re me ev der ev sehne ava kir û li vir bi kurdî bi zimanê dayika xwe Me dîsa bi dest şanoyê kir û ez a niha li virê li Batmanê li koma Batman Yenî Sehne û li Amedê jî şanoya bajar a Amedê bi her du koma re ez di lîstika de dileyîzim û wekî dî jî hê nû bi dest stand-upê kir û ew didome û karê şanoyê bi wî avayê berdewam dike. A rastê ez ser dikê karê şanoyê zêdetir dikim lê bi proja îşev û hinek henek zêdetir ez hatim nasîn. Piştre jî piştî va projeya jî min bi dest stand-upa xwe kir a bi navê Vikuvala. Çima navê Vikuvala ye? Nav Yanî tiştê ku ez qala stand-upê de qala a rastî ne tiştê qala vik û vala dikim. Yanî weke îroniyekê ye li wir. Zêdetir jiyana kurdê me çawa dijîn, cudabûna we çawa ye. Ê ku vê stand-upê temaşe dikin Axlebî vê dibêjin a qala qala bavê min dike, qala diya min dike, ev zilamê ku behs dike di malbata me de jî yekê wisa heye. Ez qala va tişta dikim di stand-upê de û eleqeyeke gelek gelek mezin heye û ji ber vê yekê ez gelek kêfxweş im. A rastî ev fikra stand-upê du sal sê sal e di serê me de heye em Li serê ez difikirim, ez çîrokê ku têne serê min ez wan dinivîsînim, ew ew dûrikê min de disekinîn eva hezrê du sal sê sal e. Û kengî min xwe amade hîs kir, min bi dest pê kir û eva hezrê sê meha jî ez provayê wê dislênim û me got êdî temam e amade ye û em derketin hemberî temaşevanan. Di lîstikê şanoyê de li ser dikê tu ne tenê yî, hevalê te jî bi te re ne, ew rehetiyekê didê te. Yanî tu şaşîtiyekê bikê, tu tiştekî bikê ew hevalê te arî te dikin li ser sehnê. Tu tu ne tenê yî, tu tenê xwe hîs nakê lê stand-up tiştekî gelek cuda ye. Tu li ser dikê tenê yî û bi temaşevanan re ew bertekê te yanî hûn li nav çavê hevdî dinêrin, carna tu pirsa ji wan dikê ew tiştna dibêjin. Stand-up tiştekî gelek cuda ye. Lê ew cudabûnê jî kelecaneke di didê te, ew kelecan jî tiştekî xweş e. Min premyera xwe li Batmanê kir a stand-upê û herî dawî ez li Amedê lîstim. Li her du ciya jî coşeke gelek mezin bû, temaşevan eleqa wa û coşa wa û kêfa wa gelek gelek xweş bû. Û lîstika Amedê jî gelek xweş derbas bû. Ji xeynê Amedê ez ê dîsa li Batmanê û li Amedê bilîzim û ji xeynê wa li Mêrdînê ê vêga amade ne. Li Mêrdînê li Wanê ez ê bilîzim û ji xeynê wê ez dixwazim li Bakurê Kurdistanê li Başûrê li her deverî bilîzim û xwestek jî hene ji Sêrtê dixwazim li Şirnexê û Mûşê û. Ez bêjim ji Colemêrgê ji her deverî û Kurdê me diasporayê gelek gelek dixwazin. Ez dixwazim herim Ewropa li wir jî bilîzim û wekî dî li ez ê nav sezonê de ez ê li Îstanbulê, li Îzmîrê, li Enqere, li Edene û Mêrsînê cihê ku Kurdê me dijîn gelek gelek lîstikê dixwazin. Ji min re peyama dişênin dibêjin were vir em dixwazin û em ê bernameyê va teva çê bikin û ez ê herim va ciya teva bilîzim. Bere temaşevanên me li benda me bikin. Ji xeynî vê stand-upê ji xwe ez a niha li Batmanê di koma yanî sahne de di sê çar lîstika de dilîzim. Li Amedê jî ez hevalê xwe ya Amedê re jî şanoya bajar a Amedê li wir jî di lîstikekê de dilîzim. Ji xeynî vê stand-upê sezona nû de ez ê dîsa li Batmanê vê komê re û li Amedê jî bi hevalên me re lîstikeke dî yanî ê dehebî cuda ez ê dua de jî bilîzim û ê stand-up jî sezona pêşiya me jî dewam bike.